Niha bi riya vê grafîkê em ê bidine ber hev ferq û cudahiya di navbera mûçeyê xanenişînan û mûçeyê herî kêm de bi dirêjiya salan guhertineke çawa bi ser de hatiye ji ber dema ku nû AK Partî bû desthilat ferq û cudahiyeke zêde tê de nebû. Xanenişîn jî baş bûn, mûçeyê kêm jî ew kesê ku werdigirtin debara xwe pê dikirin. Lê bi dirêjiya salan em dibînin ferq û cudahî her ku çûye rewş xerabtir bûye. Sala 2016 ferqa di navbera mûçeyê xanenişînan û mûçeyê herî kêm de 0.97% bû. Bi pey de bûye 0.99 zêdetir bûye. 2018 bûye 0.98. 2019 0.92 dîsa di navbera 97, 98 û 92 zêdetir de çûye û hatiye. Sala 2020 ferq bûye 0.9 di navbera mûçeyê herî kêm û mûçeyê xanenişînan de. 2021 bûye 2.86. Sala 2021 22 biborin 0.82, 2023 0.88, 2024 0.73 û 2024 jî ango 25 jî niha 0.65 ferq û cudahiya di navbera mûçeyê xanenişînan û mûçeyê herî kêm de. Xanenişîn bi rastî mûçeyekî gelekî kêm werdigirin ku niha em ê binêrin li ser asta Ewropa di rêza çendan de ye Tirkiye û ferqa wê bi euro hatiye hesabkirin. Li ser asta Ewropa mûçeyê herî zêde yê xanenişînan li Almanyayê 1552 euro ye. Xanenişînek dikare bi vî mûçeyî debara xwe bêyî ku zehmetiyeke zêde bikişîne bike. Li İtalya 1582 euro ye, ew jî baş e. Fransa 1485 e, İspanya 1417, Hollanda gelekî zêde ye 2003 euro xanenişîn werdigirin. Rewşa wan li ser asta Ewropa jî mirov dikare bibêje ya herî baş e. Em bêne Tirkiye xanenişînek li Tirkiyeyê niha di vê demê de 341 euroyan werdigire ku ev jî di rewşa niha de têra kiriya xanî jî nake. Eger xanî neyê mirov be, xanenişînek nikare bi vî pereyî biçe ji xwe re xaniyekî jî kirê bike ji ber xaniyê bi vî nirxiyê dî ne li Tirkiye ne jî li Bakurê Kurdistanê nemane. Rewşa wan bi vî awahî ye li hêviyê ne hikûmet gavekê bavêje lê hikûmet jî xuya ye ji vê zêdetir nake.